تورک کو د دیروکا مرۆڤاهیە de bi mebesta barkirina kelûpelan hatiye bikaranîn lê di sed sala bîst û yekan de li ednîgariya Kurdan ji bo barkirina termê mirovan hatiye bikaranîn. Ev pêşangeh jî di ser turukan re êş û kesera Kurdan nîşan dide. Hunermendê Semsûrî Elî Bozan ku ev pêşangeh vekiriye ragihand tûreka ku wek amûreke çandî bo jiyana rojane tê zanîn lê bo milletekî dibe sembola mirinê û ya herî trajîk jî ew e ku ew bûyerên dilêş bi xemsariya civakê weke bûyerên basît û ji rêzê tê dîtin. Özellikle bölgemizdeki toplumsal etkisi üzerine Di pêşangehê de min xwest ez bi xebatên hunerî bala mirovan bikêşim ser êş û kesera herêma me ku gelek bûyerên dilê şrûdan. Dema komkujiya Roboskî û di şerê xendekan de bûyerên rûdayîne di bîra mirovan de man û vê yekê tesîr li min jî kir. Kuştin û talankirina li herêma me Kurdan jî di ser metafora tûrik re min xwest raxin berçavan. Loma min navê pêşangehê jî wekî di tûrikê de ragihand. konu olarak bunları seçiyor olmamın aslında Di pêşangehê de Kurdên ku dema komkujiya Roboskî hatin qatil kirin û li ser pişta kerê di nav tûrikê de hatin barkirin. Dema şerê xendekan termên li ser kolanan bi rojan mabû. Bavekî wanî ku termê kurê xwe di nav berfê de bi tûrikê bar dike û bi navê rêya herî dirêj hatiye destnîşankirin tîne berçavê mirovan. Yani sanat biraz daha acımızı yansıtır. Huner carna êşa civakê, carna jî dilxweşiya civakê nîşan dide. Pêşangeha vir êşa milletê Kurd radixe berçavan. Berhemên em li vir dibînin li dijî komkujiya Roboskî rexneyeke mezin e. Kimi hani zalimlikleri kimi Dünyada büyerên bi vê rengî gelek hene yê berçav xwe êşa ku Kurdan büyerê ser Kurdan bindestiya wê û birînên wê cûr be cûr wê ew tişt dike ez wê bawerî me yani yê mirovek binêrê helbet ê tesîr bike. Pêşangeha bi navê di tûrikê de heta bîst û yekê mijdarê dê vekirî be. Erjanda, Kurdistan 24, İstanbul.